Rojane Rewşa Siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di pêşveçûnan de derbas dibe. Bi taybetî di navbera Peyedê û Enekesê de. Çavdêr dibînin ku ji ber Peyedê xwedî hêze û aliyê din aştiyane kar dike lewra Peyedê gunehkar e. Lê pirsa ku ji Enekesê tê kirin gelo ta çira diyê Herêma Kurdistanê dikare piştgiriya wê bike. Di dema gogelek serkirdeyên wê di zindanan de ne? Yani kiryarên siyasî ne bi imtiyaz ne meselî qanûnî ne îtiqalatên siyasî ne meclisa kurdî mustehdefe wek meclis bi meşrûyê xwe ve bi siyaseta xwe ve bi xelkê xwe. Ji hemû kesî Kurdistanî tê xwestin, di pêşî de jî ez dibêjim serokatiya Herêma Kurdistan wek serokatiyek ma'niye bi milefê sûrî û bi karê xebata miletê sûrî, berî her kesî jî ew jî wê karekî bike bi van kiryara rawestîne û nehêle şara kurdî milletê me bi hêvî bibêjî xebata we rewayî ku em di ber di berevanî dikin. Di heman mijarê de hevbendiya niştîmanî kurdî dibîne ku çareserî tune ye. Ji bilî gotevahiya aliyên siyasî kurdî li ser maseyekê bicevin û wan nakewkiyan çareser bikin. Yême wek tehaluf û hinek etrafê dîtir em wiha dibînin ya baş ew e ku etrafê kurdî bi hemû beşê xwe ve hemû oturê xwe ve bikarbin levdûr rûnin, hemû mişkilê heyî aliq bikevin ser tawlê bêne nîqaşkirin, zêde wê çareserî ji bo meşakila bû îşkilê qutbûn û dûrketinê wê nebe, ji bo wê pêwîste diyalog hebe, danûstandin hebe ser wî esasî tiştê ku tê helkirin, bêhelkirin, tiştê ku newê helkirin jî eleqel qabilê nîqaşê bê danûstandinê be. Li barê rewşa siyasî tevlihev û li ser zimanê serkirdeyê Partiya Pêşverû, çare ew e dema ku aliyê nakok mejiyê partî bidin alî û tevahiya hêzên ku hene bi awayekî kurdewarî li hev bikin. Çareserî ji pirsgirêka kurdî sûrî tune yî di bawerîya me de ge em li hev dû venegerin. Taybetî ev hêzê sereke. Piştî 6 sala ji nakokiya navbera me de em giyanê dîwarek girtî. Divê em li hev dû vegerin, em حزبتي دين الآليكي أم مصالح حزبي دين الآليكي أم وكرد بفكرين وكردائتي أم جير بخبتين بهو ريام هذا شارع سري أو قو أم نخوة قرن أم وانا كوكيا جناب خبتين آلي شوبينرين سياسي دبينين قول رجاواي كردستاني قلق سينور دنا براهزين سياسي ده هاتنا دابين كرن هر وسا هر آليكي كردي گريدائي هيزك كردستاني و هريميه Di heman demê de aliyên xwedûrî wan nakokiyan dixin, hin destpêşxerî pêşkêş kirine. Lê ta niha encamên wan destpêşxeriyan nehatine diyar kirin.